Ewa dibêje bavê xwe dibê bavo em birçîna dimirin. Em 11 serî nefer in. Diya diya min jî dikine 13 serî nefer. Min bibe here bazarê bifiroşe ez ênekî sûdê ji me dikim. Kerem kerem. Min bifiroşe em ez jî herim xwe re bijîm hûn jî bijîn. Da dibê kuro law çegera min ez ê te ça bifiroşim wê ça bibe law. Eynef ber xwe dikeve dibê na. Ro du du sisê bav jî dinê re wextê kur rast dibêje da êmê neferki pê va qir dibin. Darin de ew ê ji here xilas be ji baş. Heynes kul hal ew jin ser hev de digirîn kulekî dilekî halekî dibe tev kurê xwe qayil dibe tev kur qayil dibe kur dibê bavo rind min bipê. Divê çavê min divî diçî wextê ki danîne qirûşekî min dane 101 qirûş. Wey divê kuro law yê teze pê ketî wê bên serê me jê kir. Divê bavo tu qîmetê miştiyê min we dar veke dûr bisene heta wextê pera ez ê gazî te kim. Bav kul halekî digirî kurê xwe hemêz dike heynes dibe dibe disekine wê dinê re yê lapî bihay 5 qirûş e. Sê qirûş yek qirûş eva 101 qirûş e. Yekî teze pê ketî zik mezin biye sê çar hevê çaxê na yê qavrût rexe dikir dixevin tên ji xamê re pe dibin ji kirûzaka pe dibin tên nigê xwe ji wa fere fere davêjin jor da tê tê dinê re wê be wê şekiniya divê er divê kur û haşa dûrî camêrê bîstî têketê divê kur ez poz lêvê vî ha ha bikim bavê vî eva bi serî ye eva kê ye wextê evî daniye ser yek qirûş tê nêzîk dibe divê herge axa û herge beg û filan kes divê qîmetê me ve divê biro tu çima çi tevayî çi divê ez î zanem ez esla zanim ez î zanem ez î beytarim heyne seba peyde binê bazarê digere xwe nîşan dike reklam dike hecî dikire hecî tişkêne hecî tîne teze pêketiye da jêl watê dinê re kes tune tik tenê xort maye biro divê were mevî bibin hev 101 qirûşê bavê wî divê xort hilde dibe diçe ber golika ber golika qas qudretê Xwedê wedek derbas dibe ew derbas dibe bazirgan tên bazirgan tên zêr tînin zêra tînin datîne ser mese wextê bikire de teze pêketiye yê teze perê û ne ne yê alvêrçî malvêrçî tişta tînin xwe ber bi wan dikirin da bi ser wana tolî dikin eyna çi serê birê xwe bêşînin divê hela herin gazî xort kin bira bê ewî digo ez î zane me hela zanê çi ye me 101 qirûş dayê da ça xortê xweyê zêr rûştî ye xweyê ticarî camêrê rûştî ye malê heviya malê xwe çikara xortê çi be xort divê eva zêrê Romî ye eva yê Angliya ye eva yê Ûrisî ye eva yê Tirkî ye eva navê zêra tişkî dibêje xweyê zêr divê şîrê de te helal be xorto divê wî zanî dengê xwe nake divê heske şorba wî zêde kir ya xort heskekê zêde dikin xort diçe çe xwe re ber golkê xwe rokê jî xişir tên mesela xalî çene xişirê kulfetin tên tên gazî xort dikin divê were hela heslê kîjan ê rinde kîjan ya rinde o divê eva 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 xweyê wê jî qayil dibe heskekê zêde dikin xort dîsa çe ber golka henê şorbê jê re zêde dike xort çe ber golka rokê qas qudretê Xwedê refê hespa tê refê hespa tînin divê gere hespek lap dimîne gişkî dikirin hespekî paha dimîne kes nikare bikire qîmet wî zehf baye bedewî beleke hespekî rex daye bedewe lê dinêrî ca ne ne dola hespa be asa bedewe tê gazî xort dikin divê nav van hespa de herekî xwe re hespek ji bor dike divê nav van hespa de kîjan hespê rind e o divê eva hespê hanê ye hespê nav de bedewî rind lê amara gamêşa pê re heye divê kurro tu ça zanî tamara gamêşa pê re heye tu de ew dike divê rex hespa xin tev hespa bajon nava avê kevin ewî avê de xwe dirêj kir wekî sane rast e wekî na serê min lêxin rex dikin te tola gamêşa ça digîje avê nava avê de xwe dirêj dike amara gamêşa tê de heye ez ke şorba wî zêde dikin ez ke şorba zêde dikin xor diçe xwe re çe ber golkê xwe teze pêketî ji mala xwe de zikê xwe helû dike xwe re dixwe şorba xwe dixwe rokê jî te bendê çaxê hewa pê dikeve gere esa serê xwe cî ez turî bişkê da gazî xor dike divê xor to divê ha divê te ku ez eslê benda zane erê te ku ez beytarim seba hespa te ku ez zaneme seba zêra te ku ez. Mesela aqil bendim, rastî ji tu aqil bendî. Te çi got, gir rast neket. Lê eslê bêje çi esl e canim divê filan kes. Tu şorba min zêde dikî. Zikê min î têr e. Guhê min ser mola bavê min e wê xwe re divê gak kirrîne, hespek kirrîne, sitara wana xweş e. Halê min jî xweş e Xwedê te xwey ke çî te min ketiye. Divê na min 101 qirûş da tu gere bêjî. Camê divê were min vegere çi ji min dixwazî heyran. Divê du ewê te hene. Du rêyê te hene yan ez serê te lê dixim te sêpiyê dixim yan jî gere tu eslê min bêjî. Divê ez ê bêjim. Yek e ez bêjim jî wî ne yek e nebêjim. Divê eslê te eslê şorbe çi ye? Kurra divê evî bigirin sêpiyê xin ça eslê min şorbe çi ye tu ça min vî begî rabêjî tê wira we radibe te xwe radibe divê kurro law divê çî te xort neketiye xortî rast e divê ça dayê divê kurro law bavê te yî ticar bû tişte pê nedibû bavê te çaxê diçû Ticarî bi serê xwe şorbeçî re danî tu bûyî. Lema eslê te şorbeçî ye. Hey kurro divê evî bînin werin serê wî lêxin yek e. Eva wekî zane ji wê malê bîye eva ji xwe zane lê. Divê were cawa xwe bide ji xwe zanî divê kerem ke. Mesela wede bide min yek e. Bên ez xebera xwe bêjim serê min lê dixî çi dikî ez î. Ez kirrî me de sêpa danû suna te me. Divê Xwedê mala te ava ke. Te haqa şorbe xwariya zikê te mezin biye. Serê te de ji tişte tune qafê te werimiye. Êdî giliyê xwe yê kişkî arta hay pêş ve da dibêje heke wî serî lêxe. Divê Xwedê mala te xirab ke. Çavê te gazî min kir min ew ê zêra zan bû ez van ya ma dergevan yan ber hespa. Min çavê qîmetê xalî ça zan bû. Ez banya ma ber destê xwe çavê min qîmetê hespê zan bû. Ez banya ma ber destê xwe wezîrê xwe ez beytar bûm ez zane bûm min ê tu tiştî kirana ez ê rexteka ma hêleka axa axalera min ê bigota xwe ça bike. Te tenê şorbe heska şorbê min zêde dikir eslê te eslê şorbecî ye. Eslê kê çi heye? Heye, ez zanim. Sed selef, sed selef. Seraf divî.